درباره چیروکین کردی دا من در روزنامه جینه دا گوتاره که کمال فوزی خواند. در سال 1920 دا به زانستی و پر خورد نویسی بو. دادگاه استقلال آمده او جوهر کمال فوزی دیده بون و او زو جمعستانده بون. کمال فوزی لبلیس جمالباتا هیزانی زاده یانه. مالبات باجاری و حال و وقت وانجی باشه. قالی که وی حسین بک سال 1800 دا ناوین دا باجار بیتلیسه دبستانه که تایبت وکری بیه. باوی وی رشید بک به سالان دوزگری کریه. سر سالین 1000 نستی کمال فوزی و برای وی زیا هیچ 12-13 سالینه جبو خواندنی دچن باجاری استانبوله. کمال فوزی دبستانا لشکری پانگالتیه زیاجی طبیعی قید کن. استانبول پایتخت امپراتوریه مزنه. کمال فوزی و زیا نه تنه برانه حوالی هون و به روح هفدو و گریداینه. به داویبونا دبستانی را کمال فوزی لشکریه دا جیهتگره. لی شهر بالکانا دا دما که هیچ 20 سالیه جلنگ خود بلیندار دبه اوی تقاویت کن. جوی شوندا لی استانبولی به در دور ریخستن کردان را تکلیوی چید به دناو جمعیت کردستان تعالی دا جیهتگره. demek şunda Kemal Fevzi, Ali Bedirxan u Memduh Selim Bek riyawan ji cemiyetê vedqete bi tevî çend kesên din rêxistineke nû ava dikin. İçtimai Teşkilatiya Kurd. Pênûsa Kemal Fevzi jî pir xurt e. Di heman demê de Kovara Kurdistan û Rojnama Jînê da gotar û helbestan dinivîsîne. Naveroka gotarên wî pir xurtin. Derbarê yektiya Kurda, Xweserî, şoreşa Fransayê, sosyalizmê û fikrên Jean-Jacques Rousseau da dirêj têr û tijî dinivîsîne. Gotara wî ye derbarê Xweseriyê da ji nivî zêdetir hatiye sansür kirin. Erê, ji wan gotaran ya derbarê çîrokên Kurdî da pir pir xurt e. Kemal Fevzi ji wê baweriyê ku mitolojî qasî dîrokê girîng in. Ji ber ku destan û çîrokan da ruhiyeta gelan veşartiye. Ji ber wê gund bi gund digere, bi gotina wî li ber tenduran ji jinên çîrokpêş çîroka berhev dike û dide weşandin. Salê 1920 êdî şerê cîhanê yekemîn qediya ye. Desthilatdaran têra dilê xwe li ser sîngê welatan hest bezandine, westiyane û dest bi nexşeyan kirine ji nû ve diyar dikin. Rêveber, Rewşenbîr û rêxistinên Kurda jî ji bo Kurd bibin xwedî malekî û statûyekê di nav hewldanê de ne. Lê helbet ên dijberî wan vala nasekin. Ji ber van xebata derbarê Kemal Fevzî da dîvana herbiya El Cezîreyê biryara îqdamê dide. Kemal Fevzi li ser vê biryarê di sala 1920 da meha cotmehê derbasî Rojhilat dibe. Diçe Basmko. Hêj du mehe çûye Basmko çilê 1920 da Afûyek derdixe Meclisa Türkiye'yê.
cezayı Kemal Fevzi jidkeve berwê. Ji ber wê biryara vegerê hildide sibata 1924 da vedgere welat. Lê li Sarayê tê girtin. Bê sucû bê guneh her çi qas cezayê wê ketine ber efyê jî salekê girtî dimîne. Dema ew 10 mehe girtiye Xalit Begê Cibrî û Yusuf Ziya Beg jî têne girtin. Lê tekiliya wan tune ji ber wê tevî wan nayê darizandin. Erê ji pey salekê di sibata 1925 da tahliye dibe. Berdidin wî. Lê mixabin tenê 2 meha derva dimîne. Heftê gulana 1925 da tê girtin. Mehekê berî girtina wî ya dadgehên İstiklalê hatine avakirin. Dosya wî dişinin dadgeha İstiklalê ya Amedê. Di serî da bi tena serê xwe tê darizandin. Dozgerê dadgeha İstiklalê ya Amedê Ahmet Süreyya Özge Evren rol û rista wî ya nava tevgerên Kurda û welatparêziya wî zane. Lê sucên wî ketine ber efyê. Derbarê piştgirî da ye an jî tevlî serhildana Şêx Zeîd biye da destê wan da tu delîl tune. Dixwaze ku derbarê wan 2 mehan da lêpirsîn bêfirehkirin. Lê dadgeh napejirine. Dozger ku dibêje em bi vî avayî nikarin bidarizînin heyet nerazîbûnê nîşan dide û telgrafekê dişinin Enqerê. İsmet Ünenî bi xwe telgrafekê dişine dozger ra û dibêje tu hevalên xwe li hev bikin. Em rojê zor û zehmet da derbas dibin. Dozger ditirse dosya Kemal Fevzi tevlî dosya Seyid Abdülkadir û hevalên wî dike. 24 Gulana 1925 da Kemal Fevzi, Seyid Abdülkadir 6 kez cezayı idam edildin. 3 roja şunda yewan dar dakin. Li gorî gotina Nûrî Dersimî berî bê dardekirin xwişka Kemal Fevzi diçe dîtîniya wî ya. Jê ra dibêje bravo. Berxê nêr, berkir, berxwe bide. Erê Kemal Fevzi berxwe dide. Xwediyê hêviyên mezin e. Di gotareke xwe da vê hêviyên xwe ên derbarê civanê Kurda da wiha dibêje. Keç û xortên egît. 100 sala bîstemîn 100 saleke bêbext e. Di hêla zanist, teknik û hişmendiyê da pir pêş de çûye. Lê hêla wîjdanê da ev 100 sala ketiye. Gerre û kor e. Hêviya min ji we heye. Hûn ê pêşerojê azad bikin. Ger ku hûn vê peyvîrê ra nebin, nifşên bê yê dest bavêjin pêsîra we. Bêjin yê ger û kor hûn bûn. Erê bi tevî 5 kesan 27 Gulana 1925 da ber bi sibê zû saet 4:53 deqe derbas dibe li ber mizgefta Ulu Camiyê tê dardakirin Kemal Fevzi. Dema ku Kemal Fevzi dar da dikin, birayê wî Ziya li Gümüşxanê sertabîpê nexweşxaneyê. Derûniya wî ya xerab dibe, hişê xwe wenda dike. Birayê wî ya Qadir birê mezine diçe Ziya tîne ba xwe Bîlisê. Demekê şunda Qadir ra kurek dibe. Qadir navê kurê xwe navê birê xwe lê dike. Navê kurê xwe datîne Kemal Fevzi. Roja bûyîna kurê xwe jî roja dardekirina Kemal Fevzi dinivîsîne. Kemal Fevzi hêdijî.